Üniteya sî û dudoyan. Du bende. Mîrekî ji xwe re du bende girtibûn. Yek ji wan bendeyan zar şîrîn bû û baş li xwe dinihêrt. Êdin nexweşik bû. Ji devê wî bêhna genî dihat û diranên wî ripî reş bûn. Rojekê mîr gazî yê beşervekirî kir û pêra hinekî axivî. Bendeyê zarşîrîn çi qas dipeyivî, mîr ew qas matmayî dima. Mîna ku di dilê wî bendeyî da jehrek hebe. Mîr jê xwest ku biçe hemamê. Qey re bangî bendeyê din kir da ku pêra xeber bide. Jê ra got, hevalê te ji te axivî û got ku şikra tu yekî nebaşî, dizî û xirabî li dora te ne. Tu li ser van gotinên wî çi dibêjî? Bende wiha bersiv dayê. Ew çi jî bibêje rast e. Lewra ji rastiyê pêştir, tiştekî din ji devê wî dernakeve. Heke ji bo min wisa gotibe, rast e. Dibe ku min kêmasiyên xwe nedîtibin. Kêmasiyên hevalê min tune ne. Ew camêrekî ripî rast e, jîr e, comert û alîkarxwaz e. Li ser van gotinên wî yên sipehî û hikmetî, mîr got, bi zêde pasnê wî nede. Lewre ez ê wî biceribînim. Belê, bendeyê ku çûbû hemamê hat. Mîr gazî li ba xwe kir û jê ra got, çi sûretekî te yê xweşik heye. Lê belê, xwezî ku ew kurmên te yên nebaş ên ku hevalê te qala wan nekir, tu nebûna. Li ser van gotinan, bendeyê zarxweş ji hevalê xwe nebaş xeber da. Wisa dirêj kir ku mîr mecbûr ma ku wî bide sekinandin. Paşê mîr berê xwe dayê û got, min ji rastiya we fêm kir. Min êdî hûn nas kirin. Devê hevalê te bêhinde da, hecî yê te ye, ruhê te bêhinde de.